Navê Fermandariya Herêma Dêrezûrê ya Qesedê me hemla operasyonê yan dijîn hucreyên DAIŞ'ê alanekî berfereya xwe alanekî dirêj bû. Alanekî 180 kîlometr dirêjaya xwe bi ferebûna xwe ji nêzî 80 kîlometr hev 15 mehê 15 me dest pê kir îro jî me wek bi dawî kir. Hev hemle ji bûn hucreyên DAIŞ'ê ê ku li hindir herêma Dêrezûrê hev çeteyên DAIŞ'ê ê ku di herêma Dêrezûrê de têk çûn ê ku çend sale di hindirî Sûriyê de şer kirin. Hevna bi awayekî li hember hêzên Qesedê têk çûn û vê têkçûna xwe heya niha jî qebûl nakin. Ji bo ber vê yekê jî çeteyên DAIŞ'ê cih cih cuda xeleyên wan li nav gel de çalakiyên ku pêk tînin gelek çete, gelek alavên wan, çekên wan me desteser kirin. Armanca me ji vê hemlê ji bo ewlehiya gelê herêma Dêrezûrê wek hêzên Qesedê me xwest ku em gelê xwe wan bi ewle kanibin li alanên ku hatî rizgarkirin tê de bijîn, tê de hereket bikin. Me çetê ku hatine girtin nêzî 42 çete hatin girtin. Nêzîkî 5000 hevalên Qesedê tevlî vê operasyonê bûn û em vê bibêjin ev operasyon jî yani bi serkeftî hat derbaskirin û gelek xelayê wan û çetê hatin girtin û em vê bibêjin gelek silahê wan jî hatin girtin ji bo yekê ji ber ku li hemberî çeteyên DAIŞ'ê ê ku heta niha di Sûrî de dixwazin xwe bi ser bixin yek ew ya dijî em bikaribin mentiqê bi ewleyî bikin.